Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê li ser kuştina sivîlên gundê Zergelê ya li Başûrê Kurdistanê nerazîbûna xwe anîn ziman. Siyasetmedar giring dibînin ku di demên şer de pêwîst e kesên sivîl werin parastin û nebin hedefê çekan. Em vê yekane tucar kabul nakin û tişkî pir e dîsa ji dibên em van şermezar dikin û PKK jî nêzî gund û bajarokê Kurda ciyê ku xelkê sivîl lê dijî kampê xwe wan dera çê neke û wan jî neke ber alozuriya şer. Partiyên Bakurê Kurdistanê vê yekê wek tawana şer dibînin û bi tundî şermezar dikin. Her wiha partî di wê baweriyê de ne ku neyîna stratejiyeke hevpar a Kurdan jî rê li ber qetliyamên bi vî rengî vedike. Carê dî banga dewleta Tirkiye dikin êdî bes e. Eva not sale bi dehan carayê bîst belkî hezaran sed hezaran însanê me vî havî hatî kuştin lê hûnê nikar bi rê li ber azadiya gelê Kurdistanê bigirin. Ji ber wê jî bi awayekî aştiyane, bi awayekî hevdûdîtin û guftûgoyan divê ev meseleyê vê çareser kirin. Ji ber wê jî em ba her du aliya jî dikin PKK jî dewlet jî bila şer rawestîne. Partiyên Bakurê Kurdistanê bang kirin ku firokeyên şer demil dest operasyonên xwe yên li Başûrê Kurdistanê li ser baregehên PKK bidin seknandin ji ber ku ev yek dê bi xwe re bêhtir mirinan bîne. Siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku dibin ti şert û mercî de nayê qebûlkirin ku sivîl bibin hedef û werin kuştin. Ji bo vê yekê jî bang li saziyên navnetewî dikin ku ji bo lêkolîn û çavderiyê bikevin dewrê de. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.